Li Efrînê rêkxistina bi navê Yek Netew komelgeheke mustewtineyeke niştecîbûnê ya nû ava dike. Komelgeha niştecîbûnê li nêzîkî gundê Hilûbiya Biçûk li navçeyê Şeratê ava kirin. Komelgeha niştecîbûnê ji 40 avahiyan pêk tê, 160 şiqe ne. Di komelgehê de mizgeftek û navendeke tenduristî jî têne avakirin. Wê erebên hawîrde li wan deran bêne bicîkirin. Navenda sereke ya rêkxistina Yek Netew li Brîtanyayê ye. Li 18 welatan kar dike, di nav de Afganistan, Yemen, Filistîn û Sûriyê jî hene. Piştî dagirkirina Efrînê di sala 2018 de bêhtirî 30 komelgehên niştecîbûnê li wê herêmê ji bo ereban hatine avakirin. Ciwan Înalo berpirsê rêkxistina yasa ya yasayî ji Almanya ji bajarê Aachen li gel min e. Kek Ciwan bi xêr hatî. Ev çi rêkxistine ya bi navê Yek Netew ku li Efrînê komelgehan ava dike? Ser şeva, ez spasiya we jî dikim. Komela Yek Netew bi xwedê xwe dide nasîn ew komelek îslamî ye. Li ser malperê wan ew didin nasîn jî xuya dikin ku bingehiya prensîpa vê komelê îslamî ye, Quran û Sunne ye bi taybet. Tiştên dî jî hene lê her tişt îslamî ne, bi taybet Quran û Sunne ne. Ez bawer im di vê salên borî de Tirkiye xwe dide nasîn weke berpirsiyara netewa îslamî li cîhanê. Ew hewl dide ku rêxistinên îslamî jî bi quwet bibin, bi çalak bibin ji ber ku ew dixwazin vê fikrê belav bikin. Rola Tirkiye di wê awê de di wê xalê de pir girîng e. Divê ku em li ser bisekinin. Ew alîkariya çi aborî çi siyasî dike. Komela her tim komelên nû derdikevin ku komelgeha li Efrînê digirin. Bi taybet gî ji Kuwêtê, ji Qetar, ji her derê ne. Tiştek di nav wan de yekem heye ku ew tev de îslamî ne. Li ser malperê xwe ew kesên tê de kar dikin eger em bibînin riyê wan dirêjin, riyê îslamî ne. Tenê du jin hene berpirsiyar in di vê rêxistinê de. Ew du jin jî tenê tu çavê wê dibînî. Ew ez bawer im divê ku em têkiliyê bi Rêxistinên mafên mirovan re bikin yên li Brîtanya ji ber ku em li ser vê karî bisekinin. Kî temwîl dike vê rêkxistina bi navê Yek Netew? Tirkiye yan welatên din in? Tirkiye karê wan qolay dike bi xwedê. Ji ber ku hemû pere tiştên dikevin Sûriyê di riya Tirkiyê re ne. Rûniştina wan bi taybet li bajarê Entabê ye. Rêxistin tev de yanî çi rêxistinên Ewropî ne çi rêxistinên Îslamî ne ew tev de di riya tenê di riya Tirkiyê re dikevin Sûriyê. Niha li gundê Hilûbiyê eger em biçin gundê Hilûbiyê li wê derê ne tenê ev komelgeh hatî girtin bi taybet ez bawer im li Hilûbiyê ev komelgeha sêyemîn e. Li derdora wê jî li bajarên wek Qurtqulaqê, li gundên wek Qurtqulaqê biçûk û mezin an jî li gundê min li şara komelgeh hatine girtin di du an jî sê rêxistin tê de ê kar dikin IHH heye, AFAD heye, ji Kuwêtê destên spî hene, White Hands, ji Qetar ji Kuwêtê pir pere tên. Lê wek min gotî herdem rêxistinên nû derdikevin wek niha wan wan umme ew li Gross Brîtanya li li Brîtanya rûdinin rûniştina wan lê nav li xwe nanin One Nation nav li xwe dinin One Umme ew jî naveke îslamî ye navekî îslamî ye. Niha gundê Hilûbiyê di bin ji Sultan Murad tê binpêkirin. Bi taybet mesûlê wê derê Urabe Idrîs e. Ew jî ji kesên Humsê ye. Urabe Idrîs ew pere ji xwe re çêdike. Ev tiştekî wek dibên kaniyeke pera ye tiştên wisa. Bi alîkî ve xelkên Humsê, xelkên xwe malbetên çekdaran tînin dikin Efrînê û em giş dizanin ku ev armanca operasyona Şiqnê Zeytûnê bû. Ji alîkî dî ve jî pera jê derdixin. Ew wek kaniyeke pera ye ji Ewropa jê re tên. Niha tiştî em dizanin. Tiştê me belge kirinî li ba me Oraba Idrîs ku mal û dukanên wî li Tirkiyê hene, kirîne yanî. Ji ber wê divê ku em li vi derê bi nasîn bikin, ji çalakên Ewropa tê xwestin ku ew bidin nasîn ev çi ne, em bidin nasîn ku ew binpêkirinên mafên mirovan li wir çêdibin, guhertineke demografî çêdibe. Ez bawer im Erdogan li sala 2019 de jî got ku ew naxwazin Kurd li alî sînorê bijîn, divê ew çênabe, divê ku Ereb bin. Aha, Kek Ciwan, li gor zanyariyên li ber destên we, li gor ku we dokument kiriye çend mustewtene yan jî komelgeh li Efrînê hatine avakirin li hemû çiyayê Kurmênc? Li hemû çiyayê Kurmênc ez bawer im 50 derbas kiriye. Yanî niha em her komelgehekê bi tenê xwe belge dikin. Em çê nakin an ev bûn ev qas. Lê ez bawer im 50 derbas kirin. Erebin tenê li her Erebin kesên ku li wan cihan têne bi cî kirin, Erebên ku derê ne, Turkmen in, kî ne? Bi taybet Ereb û Turkmen in. Xelkê ku derê ne? Piraniyên wan piraniyên wan Ereb in. Xelkê Humsê niha gor gor çeteyan niha wek em dibên Sultan Murad bi taybet ji Humsê ne. Ew malbatên xwe tînin wê derê. Ji ber wê jî komelgehên ku li binyana gundê Şeran an jî Hilûbiyê Qurtqulaq tên girtin bi taybet ji Humsê ne. Li komelgehên din xelkê Xûta heye, xelkê Dêrizûrê pir hene ew jî lê belê ew Turkmen jî hene. Baş e van li ku derê ava dikin? Yanî li ser erdê kê ava dikin van mistewtenan? Niha ê ez li gor belgeyên li ba me li navberê Hilûbiyê Qurtqulaq piraniya wan daristanên wê derê jê kirin ew wek êzing firotin û li ser daristanan li şûnê daristanan komelgeh hatin girtin. Li pir cihên din jî hene ew tiştên me sivîlan e wek erdê sivîlan e, erdê zeytûnê ne. Bi taybetî piştî erdhejê sala borî pir erdên zeytûnê ji sivîlan standin ji Kurdan û li ser komelgeh hatin girtin. Gelekî spas Ciwan Înalo sax bî. Berpirsê Rêxistina Yasaya Yasayî ji Almanya ji bajarê Aachen.